Hevseroka Şaredariya Tetwanê Belkiza Beştaş Ep Özdemir ji bo plaket tayînen vedixwînin ser dikê. Yek e, yek e, gelê Kurd yek e. Bi rastî Rojhilata Kurdistan de koma Kamkar heyecanîk, coşik, moralik da me. Bi rengê xwe, dengê xwe, bi dilê xwe, cil û bengê xwe em gelek pê keyfxweş bûn. Ez were spasiya xwe pêşkêş dikim, dîsa dibêjim yek e, yek e, gelê Kurd yek e. Belê em dibêjin hûn her hebin, deng û dilê we sax be, awaza we her daîm hebe. Bi çi bikin we yê xurt, em hevalê xwe bi rê dikin. Her bijî. Teşekkür ekem li şaredariyê Tetwan. Ewelan ke şarê Tetwan waqan yekê li xweşterîn şargelê Kurdistan e و em festîvalê çe ke bi himmetê şaredarî درست bûge yekê li baştirîn festîvalgelê bûge ke min çûgim min li tuwa dinya festîval çûgim welê em festîvala waqan bênezîr bû هیوادارم کە هەروە بەرقەرار بن و پیرۆز بن. Her bijî dest xweş bijî her bijî Kurd û Kurdistan bijî Bakur bijî Rojava bijî Rojava bijî Başûr hîrar mer sax bin selamet bin me dubare bîne Tatvanê we bibînîn dilê me şad bibe be dîtinî we piştî me mamosta Serdar Canan dê tevir stranî ciwan heye pêşkeş dike hevalî me ye hîvîdarim şevekî ciwan bûye لە بیر و خاترە و بیرەوەری وە بمێنێتەوە. شەوتان باش خواحافظ. Em jî dibêjin Erdişîrî Kamkar we reng da coş da mihrîcana me em bên hûn her hebin deng û dilê we sax be mamosteyên hunermendên hêja. Ser serê me ser çavê me hûn hatine Tatwanê. Haykim soro, haykim soro, xoşigim gümmi. Haykim soro, haykim soro, xoşigim gümmi. Derdi mali ve de mevhedili, peşda mali de mevhedili. Tusvar deno vay ve de meli, tusvar deno ve de meli. Can zeyni ve Thank you. Her bijî. Bila bo Zeynep abla. DEM Parti'nin belediye kazanmasıyla geçen yıl e, ilkini tekrar 10 yıldan sonra bir ilkini gerçekleştirdiniz. Geçen yılı değerlendirirseniz neler söylemişsiniz bu yıla geçmeden önce? Yani sizin de belirttiğiniz üzere Tatvan Kültür ve Sanat e, Festivali 58. yılındadır ancak 2009-2014 yıllarında e, belediyeyi e, BDP döneminde yönettiğimiz o süreçte Kürt kültür ve sanat üzerinde çalışmalar olmuştu. Daha sonra belediyeyi kaybettikten sonra 10 yıl boyunca AKP burada bir festival yaptı ancak e, Kürt kültür ve sanat üzerinden e, Kürt kültür sanat festivalini e, taşıyan herhangi bir renge r- rastlanmadık. Tatvan bölge festivali anlamını taşıyor şu an. Bütün Kürdistanlılar burada alanlardadır şu an. E, sadece Tatvanlılar değil e, burada şu an e, gördüğünüz üzere alanda e, her ilden her ilçeden Kürdistanlı buradadır. Batıdan insanlar buradadır. Onun için biz Tatvan e, Festivali'ni zaten bir bölge festivali olarak da düşünebiliyoruz. Bi devkî pir dewlemend e. Ser vî tiştî Bazil Nikitin dibêje. Bazil Nikitin hevala belkî xwendine jî hewce nîne em zêde ew bikin jî. Kurdologekî pir hêja ye ji bo nêrînê min. Dibê belê yaliyê pexşanê va yanî nesir dûr ya zî dibêjin ya wêjeya Kurdî çendî dîrokê de ciyê xwe negirtibe jî lê di aliyê devkî de pir dewlemend e dibê. Her stranek dibê destanek e. Heta evî tiştî jî dibêje dibê heger xwediyê Mem û Zînê hebiya di hêla navnetewî de yê gelek gelek ji Hamleta Shakespeare wêdatir ciyê xwe bigirta. Qasim Xan hey wey piştî diyara hey wey piştî diyara wey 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 piştî diyara. Her bijî dest xoş bijî her bijî Kurd û Kurdistan bijî Bakur bijî Rojhelat bijî Rojava bijî Başûr hîdar mer sax bin selamet bin me dubare bîne tatvanê we bibînîn dilê me şad bibê be dîtinî we piştî me mamosta Serdar Canan dê tevir stranî ciwan heye pêşkeş dike hevalî me ye hîvîdarim şevekî ciwan bûye لە بیر و خاترە و بیرەوەری وە بمێنێتەوە. شەوتان باش خواحافز. Em jî dibêjin Erdişîrî Kamkar we reng da coş da mîhrîcana me em bên hûn her hebin deng û dilê we sabe mamosteyên hunermendên hêja. Ser serê me ser çavê me hûn hatine Tatwanê. Ka bisekinin em ê hinek we bisekin ji kerema xwe. Belê. Niha jî hevseroka Şaredariya Tetwanê Belkiza Beştaş Ep Özdemir ji bo plaket tayînan vedixwînin ser dikê. Yek e, yek e, gelê Kurd yek e. Bi rastî Rojhilata Kurdistan de Koma Kamkar heyecanîk, coşik, moralîk da me. Bi rengê xwe. Dengê xwe, bi dilê xwe, cil û bengê xwe em gelek pê keyfxweş bûn. Ez were spasiya xwe pêşkêş dikim, dîsa dibêjim yek e yek e gelê Kurd yek e. Belê em dibêjin hûn her hebin deng û dilê we sabe, awaza we her daîm hebe. Biçe bikin we yê xurt em hevalê xwe bi rê dikin. Kerem Baran baran nim nim baran li îşqê şêrîn jê bûm dîwana jê bûm dîwana. Lence û belence û lence û belence û lencey bawanim le ser du kujan min bê tewanim le ser du kujan min bê tewanim. Meger bin kurî, meger bin kurî, asingeranim her salegirî ve deylegiyanim, her salegirî ve deylegiyanim. Baran baran, nim nim baran, li îşqê şîrîn jê bûm dîwana, jê bûm dîwana. Baran baran, nim nim baran, li îşqê şîrîn jê bûm dîwana, jê bûm dîwana. Baran baran, nim nim baran, li îşqê şîrîn jê bûm dîwana, jê bûm dîwana. Her bijî destan xweş mamoste giyan. Gelek spas. Rastî cara yekem e ku li hemberî mamoste Erdeşîr Kamkar em goraniye dilên. Mamoste zor spas. Şevkekî xurt bo Kamkaran, bo mamoste Erdeşîr û tîma wî. Rastî ez îro ez bi zarokatiya xwe bi stranê Kamkaran mezin bûme heta heta êsta heta niha. Ez îşev gelekî bi kelecan im li hemberê mamoste Erdeşîr û Kamkaranan ez stranan dibêjim, goraniyan dibêjim. Ew cihê şanazî û bextewarî ye bo min mamoste. Bi xêr bin, bi ser çawan mamoste. Ser çawan. Erika? Erika Japonya. Me Erika tasfiye kir. Nala Erika Erika kan Erika? Erika niha li Japonyayê ye û îro jî em axivîn ji bo gelek silawên wê hebûn. Rastî jî ez rast dibêjim. Gelek silaw hebûn ji bo we. Silawek çepkekê xwe ji bo Erîkayê gelekî dilsozekî Kurda ye ji ber wê jî silawekî heq dike bawerim. Niha em ê biçin herêma Şemzînanê. Şemzînaneyê hene li Tetwanê. Yek du aha aha. Wow, hemû Şemzînanê Tetwan vê derê nîne bawer. Em ê niha ew stranekî Kumsoroya min berhev kiribû salî 2016 yê. Ê kane em lê binêrin ka stranekî çawa ye. Belê. Mamoste gel. Hay kem soro, hay kem soro, xoşi bim gümmi. Hay kem soro, hay kem soro, xoşi bim gümmi. Dari de male ve de mavhedili, peşda male de mavhedili. Tuswar deno ay ve de meli meli, tuswar deno ve de meli meli. Can zayni ve zayni, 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 Can! Her bijî. Bila bo Zeyneba bê. Stranekî xweş e na? Stranê her berdewam bikin. Em ê heyranokekê bêjin. Gidî xezalê. Desta 24 kîlavê malê xirabê şkandina derê sinduqan û keltûran û şîşebendan. Ax ey dilo, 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 dilo. Ax, ax ey dilo, xerîbo dilo, bêbexto dilo. Ax, ax gidî xezalî. Li ber bejna xwe kiribû kirasekî kitanê navteka xwe girê dabû kemerka kava ser 44 keziyê tenge dayê. Heylê şor kirine ser bazinê zerda. Ax, ax hey gidiyê xezalê, bêbextê xezalê, delalê, ay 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 ay, ax, ax gidiyê xezalê. Ay. Her bijî. Ev heyranokên, heyranokên devera Behdînan stranên eşq û ewîniyê ne. Eşqa me jî gelekî hûn dibînin ku gelekî xem xemgîn e, xembar e. Çiqas xweş lê aniye. Çawa ye keyfa we cih? Xweş e? Hûn siqilmîş dibin? Em Colemêrgî dibêjin hûn siqilmîş dibin. Neyse eş keyfa me xweş e, keyfa me cih e û stranên me xweş in û Dêka kerem kin em gulnîşanê bibêjin. Ez ê bêjim hûn fetilînin. Geçen yılı değerlendirirseniz neler söylemişsiniz bu yıla geçmeden önce? Yani sizin de belirttiğiniz üzere Tatvan Kültür ve Sanat e, Festivali 58. yılındadır ancak 2009-2014 yıllarında e, belediyeyi e, BDP döneminde yönettiğimiz o süreçte Kürt kültür ve sanat üzerinde çalışmalar olmuştu. Daha sonra belediyeyi kaybettikten sonra 10 yıl boyunca AKP burada bir festival yaptı ancak e, Kürt kültür ve sanat üzerinden e, Kürt kültür sanat festivalini e, taşıyan herhangi bir renge r- rastlanmadık. Tamamen Batı müziği, tamamen Batı e, sanatçılarının buraya geldiği bir süreçti. Ancak işte 2024 seçimleri itibariyle e, DEM Parti'nin e, belediye tekrardan kazanmasıyla birlikte bu ikinci yılımızdır. Geçen sene 57, bu sene 58. e, Kültür Sanat Festivali kutlaması yapıyoruz. Bugün 8. gün. 57 değerlendirirseniz neler söylemişsiniz? Yani geçen sene geçen sene 16 gün boyunca bir festival sürecimiz oldu. Ee, gerçekten Kürdistan halkının hatta dünya dünyada yaşayan bütün insanların e, gözü bu festivaldeydi gerçekten. Ee, çok iyi anlamda burada ta- özellikle Tatvan halkına iyi anlamda ciddi e, katkılar sundu kültür sanat alanında. Çünkü içeriği zengin, e, her alanda e, çalışmaların olduğu bir festivaldi. Ee, yani Kürdistan'ın bütün e, renk katan sanatçıları buradaydı. Bu sene de keza öyle. Geçen senenin yansımaları aslında bu seneye de yansıdı. Ee, bu sene de e, açılıştan bir ay önce halka, halka bir anket açıldı. Kültür Sanat Festivali nasıl bir formatta yapılsın diye. Halkın çok yoğun ilgisiyle karşılaşılan bir anketti. O anketi de baz aldık elbette. Ee, halkın gerçekten e, bu festivalin açılışına e, açılışında beklentileri vardı. Çalışmalar yapıldı. Bu anlamda e, emeği geçen başta e, Tatvan Belediyesi'ne, Sanatçı Organizasyonu'na, e, Serhat Kültür ve Sanat Derneği'ne e, çok çok teşekkür ediyoruz. Bu üç kurumun çok ciddi çalışmaları oldu. Aynı zamanda koordinasyonda diğer arkadaşların da çok ciddi emekleri var. Bir altyapı hazırlandı ve bugün 8. gündeyiz. Sizlerin de gördüğü üzere e, bölge halklarının gözü bu festivaldedir. Ee, aslında dediğiniz gibi mesela şu an sahil boyunca insanlar e, hem kafelerde hem şeylerden e, sahil boyunca oturmuşlar. E, müthiş bir e, katılım var. E, böyle bir bölge festivaline dönüştü. Buna ilişkin neler söylemek istersiniz? Yani 2024 seçimlerinden sonra Kürdistan'ın birçok belediyesi e, festival programları çıkardı. Örneği işte Karakoçan, örneği işte e, Varto, Van ve diğer yerler. E, Tatvan bunların gerçekten önündedir biraz. Çünkü hem gün sayısı anlamında hem de içerik anlamında biraz daha öndedir. Elbette ki e, bu tür büyük festivallerde, bu tür büyük programlarda elbette ki eksikliklerimiz çıkar, elbette yetmezliklerimiz çıkar. Bu anlamda her sene e, görmüş olduğumuz eksiklikleri önümüzdeki sene için bir tecrübe anlamında biz not ediyoruz. E, yani önümüzdeki sene işte bu sene tespit ettiğimiz eksiklikleri geçen e, önümüzdeki sene tekrarlanmaması adına e, bu anlamda e, bizim bir arşivimiz var. Olacaktır da zaten. E, dediğim üzere işte Kürdistan'da birçok ilçede, birçok ilde e, bu tür festivaller yapılıyor. E, yani çağrım odur ki mesela belediyeler bizde olduğu sürece, belediyelerden partinin yönetiminde olduğu sürece kültür ve sanat üzerinde, dil üzerinde e, bu belediyelerin daha fazla çalışma yürütmeleri, daha fazla festivallerin yapması gerektiğini, halkın özellikle yaz aylarında e, batıdaki Kürdistanlılar e, Serhat bölgesine biliyorsunuz ki e, geliyorlar, burada tatil yapıyorlar. Bu anlamda Serhat bölgesindeki özellikle belediyelerin, Serhat e, belediyelerinin bu anlamda daha fazla festival yapmaları, daha fazla dil, kültür ve sanat üzerinde çalışma yapmalarını e, öneriyorum, çağrıda bulunuyorum. Yani elbette güzel olur, e, öyle bir çalışma olursa güzel olur ancak belirttiğim üzere mesela her belediye kendi alanda, kendi bölgesinde, kendi ilçesinde, ilinde bu etkinlikleri yaparsa halkın e, e, halka daha fazla fayda sağlamış olur. Daha doğrusu tabana inmiş olur. O anlamda. Evet bölge festivalleri de önemlidir. Zaten Tatvan bölge festivali anlamını taşıyor şu an. Bütün Kürdistanlılar burada alanlardadır şu an. Ee, sadece Tatvanlılar değil e, burada şu an e, gördüğünüz üzere alanda e, her ilden her ilçeden Kürdistanlı buradadır. Batıdan insanlar buradadır. Onun için biz Tatvan e, Festivali'ni zaten bir bölge festivali olarak da düşünebiliyoruz. E, teşekkür ediyoruz Sayın Bo e, Boğaydi. Gerek spas teşekkür ediyoruz. Yani biz de teşekkür ediyoruz. 9 gündür basın emekçileri buradadır, yoruluyorlar. Gerçekten ciddi emekler veriyorsunuz. Bu anlamda sizin de hakkınızı teslim etmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Tekrardan e, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah seneye tekrardan bir arada oluruz. Teşekkürler sağ olun. Belê mamosta. Her bijî. تەشەکورەکەم لە شارەداریە تاتوان ئەوەڵەن کە شارێ تاتوان واقعا یەکێ لە خۆشترین شارگە لە کوردستانە و ئەم فستیواڵیچە کە بە هەمەت شارەداری دروست بووگە یەکێ لە باشترین فستیواڵگەلێ بووگە کە من چووگەم من لە تواو دنیاش فستیواڵ چووگەم وەلێ ئەم فستیواڵە واقعا بێنەزیر بوو هیوادارم کە هەروە بەرقەرار بن و پیرۆز بن. مردم ئێرە واقعا عالی بوون احساس لە لحاظ احساس و لە لحاظ فام دەرک موسیقایی و فرە سەتحیان لەبانەوە بوو من پێم خۆش بوو کە لێرە کۆنسرتم دا بۆ ئەم مردمە هیوادارم کە هەمیشە پیرۆز و سەرکەوتوو بن. Bi devkî pir dewlemend e. Ser vî tiştî Bazil Nikitin dibêje. Bazil Nikitin hevala belkî xwendine jî hewce nîne em zêde ew bikin jî. Kurdologekî pir hêja ye ji bo nêrînê min. Dibê belê yaliyê pexşanê va yanî nesir dûr ya zî dibêjin ya wêjeya Kurdî çendî dîrokê de ciyê xwe negirtibe jî lê di aliyê devkî de pir dewlemend e dibê. Her stranek dibê destanek e. Heta evî tiştî jî dibêje dibê heger xwediyê Mem û Zînê hebiya di hêla navnetewî de yê gelek gelek ji Hamleta Shakespeare wêdatir ciyê xwe bigirta. Hûn bi xwe jî zanin di rû cîhanê de Hamlet ya Shakespeare yanê klasîkeke herî sereke ye. Heger divê xwediyê Mem û Zînê hebiya yê ji Shakespearea Hamleta Shakespeare wêdatir yê cihê xwe bigirta. Eva rastîk e. Ji ber wê yekê yanê dewlemendiya Wêjeya Kurdî nayê nîqaş kirin. Bi zimanê xwe ve, zimanê xwe yî me dîroka zimanî ji got kevnar. Îja îro jî çendî me got aliyê pexşanê ve kêmasî hebe jî bêguman dîsa jî di dîrokê de bi zimanê zaravayê hewramanî Gelek ew ê nivîskî hene. Divê 20 heya roja îro 20 hev berhemên hêla navnetewî de cihê xwe girtiye bi zimanê hewremanî hatiye nivîsandin. 10 hev jî bi zimanê kurmancî û 8 hev jî bi zaravayê soranî hatiye nivîsandin. Evna di dîrokê de Bêguman ji bo me, ji bo wêja me nirxê herî giranbuha ne. Em li wan xwedî derkevin. Ya duduya ew ku mafê me yî, destanê me yî dîrokê de ji dest me girtine lê bûne xwî, em hêvîdar in ku îro neviyê Ehmedê Xanî, neviyê Feqiyê Teyran. Neviyê Melayê Cizêrî wek nivîskarên Kurd wan destanên xwe paş ve bistînin. Binivîsin. Ji destê dijmin ji destê dijmin derxînin. Rol û mîsyona nivîskara pir giran e hevalo. Îro rewşenbîrê civakê em bêjin nivîskar in. Pêşengê civakê nivîskar in. Nivîskarî du cure ye. Yek nivîskarê serdestan yek jî yê bindestan e. Roja îron de em vê cudatiyê bibînin. Nivîskarê bindesta wek nivîskarê me Kurda gere wêjeya xwe dewlemend bikin. Ew wêjeya devkiye dîrokê hetayê roja îro hatiye ew ê wêjeyê bi tîpê zêrîn bineqişînin. Bi civaka xwe re bibine pêşeng. Ji mazûma re bibine pêşeng. Peywira nivîskarê me, rewşenbîrê me jî ew e, em jî ser vê Hişmendiyê ser vê bariyê we silav dikin. Ji bo guhdariya we jî zor zor sipas. Dem xilas bû. Yê mayî jî bi sohbeta de em ê hevdar re parave bikin. Bimînin xaşiyê de. Lêborîn dixwazim pirsgirêk hebin jî em dikarin bersivê bidin. Mala te ava mamoste, keda te sax be. Em ê pirsa jî piştî dawiyê hildin. Em ê niha jî mamoste Nîzametîn Öztürk we bine nasandin. Mamoste Nîzametîn Öztürk sala 1954 de li gundê Sivîn girêdayî Goleya Erdexanê hatiye dinê. Piştî qedandina dibistana seretayî û ya amadeyî Zanîngeha Îşletmê berdewam dike ji ber hin hin sedeman sala dudiya de zanîngehê berdide. 40 sal e di nava siyaseta û tevgerê de kar dike. Ji ber fikr û ramanên xwe dem dem tê binçavkirin. Wek çar salan di girtîgehan de dimîne. Di rojnameyên tevgerê de nivîsên wî tên weşandin. Di salên dawî de Xabûnê de gelek nivîsên wî hatine weşandin. Pirtûka wî bi navê Dönüş bi zimanê tirkî derketiye. Berhemeke wî demeke nêz de bi zimanê kurdî tê çapkirin. A niha jî endamê Kurdîwarê ye, bavê sê zarokan e. Nivîseke mamoste heye ez ê we re kurtayî bixwînim. Nivîseke mamoste ye ku Xabûnê de derketiye di medya civakî de pir hatiye ecibandin ez ê bi kurtayî we re bixwînim. Ji bo dayika xwe nivîsan nivîsiye, ji bo dayika me teva nivîsiye. Gotin, Axa bav û kalan kêm dimîne, gelê me yê qedirbilind. Gotinên me yê pêşîn gelek bi nirx in. Lê hinek gotin hene li gorî şert û mercên îro mixabin kêm dimîne. Wekî mînak, gotina axa bav û kalan gotineke pêşiyan e, lê kêm e. Li vir ez bi hurmetdarî nêzî bav û bapîran dibim. Ev baş e. A din, gotin di nav xwe de hişmendiya welat dihewîne. Ev gelek baş e. Lê kêmasî ji ber çavan e. Aliyê kêm ev e ku tenê mêr esas girtiye. Gotineke din jî heye, gotina ayê bav û kalan maye, di vê gotinê de bi hezkirî qala mîrateya bav û bapîran hatiye kirin. Ka kêmasî çi ye? Erê, di van her du gotinên dîrokî û kevnar de wekhevî nîne. Li vir xwediyê her tiştî bi tenê bav û bapîr tên dîtin. Ango mêr tên dîtin. Bi awayekî vekirî dayik û dapîr ango jin di nav de tune ye. Aliyê din, li hemberî dayikê hestiyariya gelê Kurd tê zanîn. Gelê Kurd ax û dayikê ji hev cuda nabîne. Dizane ku dayik di nav şert û mercên di li ser axa welat maye û ax parastiye. Dem bi dem hêsirên çavên xwe rijandiye. Li ser axa pîroz gelê Kurd ji ber vê yekê dayika xwe hêjayî. qencîtî û fedakariyê dibîne. Nêzîkatî bi vî şeklî ye û bi dil û can ji dayîka xwe hez dike. Li gorî jiyana Kurdan bi gelemperî zarok li ber çongên bapîrên xwe rûdinên û bi çîrokên wan mezin dibin. Bingeha zimanê me koka xwe ji çîrokên pîrên me digire. Ji xwe tê zanîn ku bi saya dayik û dapîran zimanê kurdî bi devkî heya îro hatiye. Zimanê ku em ji dayikê fêr bûne û fêr bibin pir şirîn e. Loma mamosteyê mezin Celadet Elî Bedirxan dibêje, Zimanê dayika me wek mîna çermê laşê me ye. Zimanê biyanî jî wekî kincan e. Ji bo nivîsa mamoste em spas dikin. Mamoste sax be. Aniha mamosteyê me re di wêjeya kurdî de cihê gotarê, maqale, cihê gotarê di çi astê de ye yê me re şîrove şîroveke. Xetereya li ser zimanê dayikê. Kerem ke mamoste. Mafê axaftinê yê we. Sağ spas. Gelê me ezîz merheba ji we re hemûya. Ez di sêrî de min dayik li vira dît ez pir kêfxweş bûm, gelek kêfxweş bûm. Dayikê me yê aşîtî, dayikê me yê rûmet. Ez di sêrî de wana û Dostên me yê hêja, guhdarvanê vejê hez û gelê Tetvanê hemûya bi ser navê Kurdîvarê bi dil û can silav dikim. Xêr hatin ser sera serçava hatin. Ev derfet ewekî da me şarederiya Tetvanê em di şexsê hevseroka me hevalê hêja re spasiya xwe pêşkêş dikin, hemû xebatkaran re jî bi rastî serkeftin dixwazin ji vir şûnde. Belê hevalin û di nav bêjeya kurdî de Cihê maqaleyê çi ye? Ez ha bêjim li vana pênase nekim berê ewilê ez dixwazim kevanokekî vekim. Ev ev makale ne kurdî ye ne tirkî ye. Va eslê xwe erebî ye, ji ber wî jî di nav vejeya me de belkî hinek tê qalkirin lê nikare pêş de here. Lewra zimanê me kurdî zimanekî dewlemend e. Yanî di nav xwe de eger peyv, têge, hevok çi hewce dike nav xwe de Ana ava dike û derdixe, dikare derxe holê. Yanî hewce nake em a bêjin, em îthal naxwazin yanî. Zaten ji bira ji vêjeya me û çand zimanê me dev jê berdin, em ji wan tiştekî naxwazin. Ve hevalin û Kurdiya me hevala gelek qal kirin yanî tiştê pir zêde bi ser zanîstî hevala anîtin ziman bi rastî ez ji bo wî yekê zêde nakevim nav hûrgulîya. Na hevalin û ez ev vêjeya kî me got di nav vêjeya me de maqale Cihê xwe tune, ê dewsa wî çi ye? Dewsa wî heye. Em jê re gotar dibêjin, yek jî ya dinê jî quncuk nivîsar. Vana navbera hev de jî.